Baş e, li ser vîdeolê ez ê ji we re behs bikim lê berî ku ez amaran û hûrguliyan di vîdeolê de li ser vê pakêtê bidim we dehemîn pakêta darazê. Mêvanekî min heye ji ber ku girêdanê xwe yê din heye. Ez ê destpêkê biçim cem mêvanê xwe ku Guncawtirîn kes e li ser vê meselê biaxive ji ber ku gelek kar û xebat jî kiriye beriya niha û di vê pakêta dara zêde ya ku dê bê pêşkêşkirin. Lewma li gel wî em ê behs bikin, em ê bizanibin ka kêmasiyên di nava vê pakêtê de çi ye û wekî din ji ber çi dem Partiyê jê nerazî ye û têbîniyê xwe hene. Birêz Ozturk Turkdogan ku cîgirê hevserokên dem Partiyê ye û di heman demê de berdevkê Komîsyona Mafan ya dem Partiyê ji Enqera mêvanê me ye. Birêz dem baş, spas hûn mêvanê Rûdawê ne. Dem Partî dibêje em nerazî ne ji vê pakêtê. Ev demek bû ku civîn jî dihatine kirin. Hûn bi xwe jî di nava wan civînan de jî beşdar bûne. Gelekî spas. Yanî ev pakêta ku hatiye ragihandin ne ew bû ya ku hûn çaverê dikirin û hûn li bendê bûn? Destpêkê dixwazim vê yekê bibêjim, ev paket, paketa dehemîn ya darazê ji xwe ji aliyê AK Partiyê ve berî niha hatibû amadekirin. Dema prose dest pê kir, proseya aştî û civaka demokratîk dest pê kir, bendewarî çêbûn. Me jî got em van bendewariyan me hem di civîna li gel Wezîrê Dadê de û hem jî Li di hevdîtinên li gel grûpa dem Partiyê de anîn ziman, bendewariyên me ev bûn, me got destpêkê di yasaya înfazê de divê wekheviya înfazê bê kirin, wate girtiyên siyasî û girtiyên edlî me xwest ne wekheviya di navbera wan de nemîne ji ber ku ew cezayên ku tên dayîn ew dema razandinê li di nav siyasiyan de zêdetir e. Me got bila ev yek wekî yên girtiyên din wek hebe. Daxwazên me niha nehatin qebûlkirin û hatin paşxistin. Ji bilî wê gelek girtiyên siyasî hene ku înfaza wan hatiye şewitandin. Wate tevî ku cezayê xwe temam kirine ev yek sê meh, şeş meh, neh meh cezayê wan tê dirêjkirin. Hinek ji wan hene çend salan jî tê dirêjkirin. Me got dest ji van karan berdin. Saziyek heye ku dibe sedema vê yekê. Me xwest ev yek bê rakirin. Ev daxwaza me jî nehate qebûlkirin. Ji wan daxwaziyên ku dem Partî hebûne di civînên taybet bi amadekirina vê pakêtê de birêz. Çi daxwaziyên we hatine cîbicîkirin? Di vê paketê de du daxwazên me cih girtin ya yekem alîkariya rêxistinê tawanek wiha hebû di madeya 304 emîn û benda sêyê ya cezaya yasayan de dadgeha destûrê ev yek betal kir. Me daxwaz kir ku careke din sererastkirin neyê kirin. Desthilatê ev yek qebûl kir wate ew Sûcê ku tê gotin alîkariyê rêxistinê bi awayekî ne bi çek, êdî ev yek yasa nayê nakeve meriyetê. Em vê yekê weke destkeftekê biçûk jî dikarin pênase bikin. Ya duyem jî girtiyên giran ên nexweş me xwest sererastkirinek ji bo berdana wan bê çêkirin. Nexweşên ku nexweşiyên wan giran in, saziya pizişkiya dadî eger biryar da ku ew nikarin bi tena serê xwe li girtî bimînin, dê cezayê wan li mala wan berdewam bike. Di vî warî de jî gavek hatiye avêtin. Di esasê xwe de ez dixwazim dikarim bêjim ku ev du destkeftin mijarên derbarê mijarên din de jî bo payîzê hatine hiştin. Ez jî bawer im bi pêşveçûna pêvajoyê ev dê bê cîbicîkirin. Dem Partî çend daxwazî hebûne di dema amadekirina vê pakêtê de ku tenê du daxwazî hatine qebûlkirin? Ez dikarim wiha bibêjim, em li şûna ku em bi hejmarê diyar bikin, me me xwest ku reformeke înfazê bê kirin, reformeke rastî. Eger hûn dema dema behsa wê bikin divê yek li ser sêyê wan madeyan bên guhertin. Bo nimûne cezayê heta heta yê girtîgehê yê giran rakirina wê yan jî pêbendbûna bi biryarên Dadgeha Mafên Mirov û sererastkirina wê me daxwazekî wiha ji wan kiribû ji ber ku mafê hêviyê jî li xwe digire. Me daxwazên gelekî wiha yên me hene lê ez dixwazim vê yekê bi taybetî bibêjim ev daxwazên me di nava pêvajoyê de ne bazarên danûstandinê di nava pêvajoyê de ne. Ev pêwîstî û pêwîstî û bendewariyên gel in û li gor mafên cîhanî ne. Madam pêwîstî û bendewariyê gel in, ev ev pakête di çarçoveya vê pêvajoya çareserî û aştiyê de hatiye amadekirin. Wê bandoreke çawa li ser pêvajoyê bike? Wiha bibêjim, ev paket di çarçoveya pêvajoyê de nehatiye gotûbêjkirin. Ez balê bikişînim ser vê yekê ji ber ku Lê di keş û hewaya pêvajo de ye. Di demekê de ye ku daxwaz ji parlamentoyê tê kirin, pêngavan bavêje, hûn jî daxwaza azadkirina girtiyan dikin weke niyetpakiyê. Ez wiha bibêjim, li parlamentoyê derbarê avakirina komîsyonê de ku peywendîdar e bi pêvajoyê re, mijarekî wiha ye, eger li parlamentoyê bi yasayan komîsyonek bê avakirin, mijarên wiha û gelekên din dê di wê komîsyonê de bên axaftin û gotûbêjkirin û bibin yasa. Ev ji xwe paketeke ku AK Partiyê aniye ziman. Me me jî bendewariyên gel gihandin AK Partiyê. Niha li ser çend madeyan pêşveçûn çêbûne lê daxwazên me yên serekî bo payîzê hatine hiştin ji ber wê jî derbarê pêvajoyê de ti ez ne ne di wê barê de me ku tu tiştek bandorê nerênî li ser pêvajoyê bike ji ber ku em hê jî li destpêka rê ne dê gotûbêjin me berdewam bikin lê lê ev paket bendewariyên gel bi cih nayne ji ber ku bendewariyên mezin yên gel hene ev ji wan re nebûye bersiv û di vê warî de em dê li ser opozisyona xwe berdewam bin. Birêz Turkdogan, hûn weke dem Partiyê ku du daxwaziyên we di nava vê pakêtê de hatine cîbicîkirin. Hûn ê vê pakêtê qebûl bikin? Eger qebûl nekin bijardeyên we çi ne? Wiha bibêjim, grûba me ya parlamentoyê derbarê paketê de dê rexneyên xwe bike. Ew pêşniyarên ku pêwîst e tê de cih bigirin dê weke pêşniyar û pêşniyaran bibêjin. Helbet dê piştevaniya wan mijaran bike ku di berjewendiya gel de ne, lê cihên kêmasî jî hebin em ê pêşniyarên xwe ji wan re bêjin. Baş e. Hûn weke dem Partî di nava civînan de di dema derbasbûyî de gelekî beşdar bûne. Tu bi xwe jî di civînan de amade bûye ca çi yê li gel desthilatê be yan jî aliyên din yên cuda yên siyasî be. Dixwazim wê bipirsim ev pêvajoya çareserî û aştiyê li gorî niha ku xuya dike ber bi kû derê ve diçe? Niha biryarên kongreyên pkk ji bo ku bikevin meriyetê bal li ser vê yekê ye pêvajoya bêçekbûnê li bendê ye desthilat ev yek pêk bê. Em jî her tim vê yekê dibêjin mijara bêçekbûnê mijareke cidî ye divê bawerî bêne dayîn û û pêwîstiyên yasayî bên cîbicîkirin. Li ser vê mijarê jî muzakere û gotûbêj berdewam dikin, ji ber wê jî proseya çareseriyê ji bo ku ber bi pêş ve biçe. Hinek nakokî hene lê ev ne ew kar in ku em nikarin wan derbas bikin li ser vê yekê civîn û gotûbêj berdewam in. Li vê derê bi taybetî em dixwazin di vê mijarê de garantiyeke yasayî hebe û yasayek bê cîbicîkirin. Desthilat jî dibêje li gel çekdanînê dê sererastkirinên yasayî bên kirin. Derbarê dem de hinek pirsgirêk dikarin hebin lê ev hemû ne ew mijar in ku em nikarin bi ser wan de serwext bibin. Ji ber wê jî weke nimûneyên ku li cîhanê hene li cem me jî bi diyaloga dualî teqez dê rêyeke lihevkirinê bê dîtin û ez di wê bawerê de me her kes dixwaze ev pêvajo serkeftî be, ti kesek naxwaze kêmasî û navber bo proseyê bê dayîn. Taybetmendiyeke wiha ya vê pêvajoyê heye, di vê pêvajoyê de Birêz Ocalan xwedî roleke diyarker û yekalîker e, ji ber wê jî ev pêvajo di serperiştiya wî de bi rê ve diçe, ji ber wê jî em her car balê dikişînin ser vê yekê. Ji xwe dem Partî du mercê xwe hene bo her pêngavekê ku bê avêtin. Yek ji wan baştirkirina şert û mercên ku Ocalan niha tê de ye ku ew bi xwe serpereştî bike. Ya din jî ew e ku hûn daxwaza azadkirina girtiyên siyasî û yên nexweş dikin. Weke dem Partî hûn di wê baweriyê de ne ku desthilat van şert û mercê we qebûl bike? Birêz Ocalan xebatên wî yê şert û mercên başkirina şert û mercên wî vekirina rêyên peywendiyê hinek pêşhat hene ku li ser li hev hatiye kirin ji ber ku pkk kongreya xwe kir û birêz Ocalan rapora xwe ya polîtîk jî Gelek gotegot ji bo vê meselê hene baştirkirina şert û mercên Ocalan. Tiştek bi cidî bi fi'lî hatiye kirin di vê derbarê de? Ez ne xwedî zanyariyên bi hûrgulî me, lê ev dê bi demê ve ber bi pêş ve biçe ji ber ku bi pêşveçûna pêvajoyê Birêz Ocalan dê zêdetir peywendiyê li gel mirovên din bike, dê zêdetir nêrînên xwe bigehîne mirovan. Ez di wê bawerê de me ku di vê mijarê de her ku wext çû dê pêşveçûn çêbe ji ber ku ev karekê pêwîst e. Ez vê jî bibêjim. Derbarê girtiyên nexweş jî ji xwe ev ya ev ger ev pêşniyar yasa bibe yasa dê beşek pêngav bên hatibûn avêtin lê dê zêdetir jî bên avêtin û pirsa girtiyên nexweş dê bê çareserkirin û hinek gav bên avêtin. Baş e, hûn weke mafnas û salên dûr û dirêj birêz Turkdogan, hûn li ser yasayan kar dikin, xebatê dikin. Çima ev pakête bûye du beş? Yanî bo mesela girtiyên siyasî heta payîzî divê malbat çaverê bin yan hûn jî çaverê yasayekê û pakêteke bi vî awayî bin. Çima AK Partî û MHP ev yek kiriye? Çima ne niha? Bunun sürecin ilerlemesiyle ilgili olduğunu Ez di wê barê de me ev yek peywendîdar e bi pêşveçûna pêvajoyê. Her ku pêvajo ber bi pêş ve çû dê li ser hinek mijarên sereke kar bikin. Ji ber wê jî li gor nêrîna min ne Pêşhateke surprîz bû ji ber ku ji biçûkê ber bi mezinê ve diçe. Em di nava pêvajoyekê wiha ne. Em jî bi sebir em dê li ser şopandina vê pêvajoyê berdewam bin. Aha, yanî pêngavên fi'lî ku bêne avêtin divê em çaverê bin heta payîzî derbarê vê pêvajoyê de li nava perlemantoyê mebesta min. Parlamento 15 Temmûzê dikeve betlaneyê berî 15 Temmûzê. Daxwaza me ew e ku li parlamentoyê komîsyonek bê avakirin. Serokê parlamentoyê jî dest bi serdana aliyên siyasî kiriye. Em dixwazin berî ku parlamento bikeve betlanê, em dixwazin ev komîsyon bê avakirin. Eger ev komîsyon bê avakirin dê sûdên girîng bigihîne pêvajoyê. Li ser vê yekê hevdîtin têne kirin û li aliyekî din jî li Tirkiyê çiqas parlamento betlane be jî dikare kom bibe û xebatên xwe bike. Niha ew mijarên ku bo payîzê hatine hiştin dikarin pêşwextir jî kar li ser wan bê kirin û ne baş e ku em niha Mebesta te ew teqez li ser komîsyona biaxivin. ku PKK di daxuyaniya xwe de daxwaz kiribû komîsyona yasayan. Hûn jî daxwaz dikin ku berî betlaneya parlamentoyê bê pêkanîn? Belê, em behsa heman komîsyonê dikin ji bo ku pêvajoyê bişopîne û çavdêriya wê bike û karûbarên yasayî yên derbarê pêvajoyê bike. Belê, em behsa heman komîsyonê dikin. Baş e. Gelekî spas bo te bo vê dema ku te daye me birêz Ozturk Turkdogan cîgirê hevserokên Dem Partiyê û berdevkê Komîsyona Mafan ya Dem Partiyê ji Enqera tu mêvanê Rûdawê bûyî. Tu gelekî bi xêr hatî.